Silav rêz, belê helbet duemîn Festîvala Şel û Şepkan û Cilûbergên Kurdî li Zaxo berdewamî heye ji demjimêr dehî spêdê were bi çendîn panelên cuda cuda li dor nasandina kulturê Kurdan li ser astê Kurdistana mezin we dîsan şêwazê wan li her çar parçeyan Bakur, Başûr, Rojhelat, Rojava festîvalê berdewamî heye. Niha ji bêhnvedaneka kurte beriya bêhnvedanê jî ku em di nava muzexaneya Zaxo ya serdem û nî danin ku piraniya kelûpelên dîrokî yên vî bajarî li xwe digire ku 10,000 sal jî heta kelûpel hene mêjûya wan heye gereka van mêvanan ji Kurdistana mezin hate kirin û piştra jî bêhnvedane û xwarina nanê nîvro e û paşî li demjimêr heftê êvarî êdî birgeyên festîvalê hemî dest bi karên xwe dikin û hunerî û bigire nimayişa cilûbergan û tîpên miyozîkê li ser astê her çar parçeyan berhemên cuda cuda pêşkêş dikin. Şel û şepikê min yan em bêjin bergîzên min ji îman helbet piraniya sundiyan silêvaneyan vî cilûbergî li xwe dikin hemî eşîretên dî jî yên ku li sinorê Zaxo ne. Lê girêdana van şaş û peran vê şaşkê bi taybet ji yê sindiyan e û ji sindiya jî perexiyan û Mamê Ebdî Perexî jî ev bi destê kurê wî bûm hatiye girêdan ku berniya sal Zaxo vî şêwazê cilûbergî. Mêvanê min yê vê carê bû stûdyoya vekirî mamosta û nivêskarek ji Rojavayê Kurdistanê navekî diyar û mezin di xebat û xizmeta Kurd û Kurdistanê de Konê Reş e. Tu gele gele bi xêr bê mamosta. Xêr û xweşiyê riya we be û îro carna ez vê festîvala Cilûberga Şal û Şapka Kurmancî ez pîroz dikim û kêfxweş im ku ez tê de amade bûme. Baş e. Duhî me behs kir, lêdwaneka me jî digel te hebû, te gotî ev ji xewnê min bû. Yanî tijî gewriya te girî bû. Yanî xewneka te bû festîvaleka hosa bibînî û te gotî ku Kurd yekdût xweşiyê de bibînin û xizmeta çand û hunera xwe bikin. Ev e çend ji bo yê xizmetê giring e, pêngaveke baş e. Bêguman ev festîvalek dîrokî ez dibînim. Ji cenga Çaldîranê 1514 ta roja îro Kurdistanî di kêf û şahiya de li hevdu kom nebûne. Îro gava ku ez beşê Rojava, Rojhilat, Bakur û li Başûr li bajarê Zaxo, Zaxoka Badînan ez dibînim, tev hatine ku cil û bergê xwe, kum û kolozê xwe, şal û şapikê xwe şanî hevdu bidin. Bi rastî xewnek ji xewnê bav û kalê me û xewnek ji xewnê min. Ji ber ku ji 1514 ve ta roja îro Kurd toşî serhildana, kuştina, Enfala, Helepçe û xwînê bûne. Gava îro her çar parçeyê Kurdistanê li bajarekî wek Zaxo kom dibin. Ev bajarê gi axaftina xelkê wêna hîn Kurdiya Kurmancî kul û orjînal gi kêfa min gelkî vî bajarê rat. Ev bi rastî xewnek gelkî mezin e. Ji ber ku netewê dinyê çi netewê hebe bi sê tişta tê naskirin. Yek jê coğrafya xwe, gundê xwe, bajarê xwe, ya duwemîn zimanê xwe, ya sêyemîn cil û bergê xwe. Îro Kurdistanî li Zaxo kom bûne ji bo festîvala cil û bergê Başûr, Bakur, Rojhilat û Başûr. Ma ji vê meztir, ji vê yekê bêtir giringtir heye ev yekitî Kurdistanî çêdike di baweriya min de. Em çawa dişên dikarin vê yekêtiyê, vê girtinê ku ji her çar parça lê kom bûyne mixabin ez hemî gava dibêjim xwezî em bêjin Kurdistana mezin bes behs li perçebûn û malwêraniya xwe bikin. Ev têkeliyên he dê çend xizmeta kultura me kir. Tu ji cihî ve tu li nav Zaxo digerî, her cihekê ku girêdayî keleporê wê ye, mozexana wê dibînî, panelên festîvalê te dîtin, ev dê çend di xizmeta kultura Kurdî de bû? Ev di baweriya min de wek vê festîvalê mehrecan e. Mehrecana hevdîtina Kurdistaniyan e. Kurdistaniya bi hevdu re dike yek parçe. Serwextî hev dike, hevdu nas dikin. Ji du roja ve li vê derê min, min nivîskar, rewşenbîr, folklorîstê ê Rojhilat dîtin, min ê Başûr dîtin, min ê Bakurê Kurdistanê min dîtin, ji Amedê, ji Mêrdînê, ji Sêrtê min dîtin. Yekitîkê çêdike. Bes tiştê daxwaza min wek vê festîvalê, festîvalek dîrokî ez dibînim. Ji ber ku Kurd dibêjin heçî berê gula zerê Zaxo dest pê kir ket dîroka Zaxo de. Ge ev festîval wiha berdewam bin û her car cureyekî nû ji nivîskara, ji folklorîsta tên. hazir bibin li Zaxo. Bi rastî cihê spasîk mezin e ji şaredariya komîta vê festîvala duwemîn a şal û şapik cil û bergê kurdî re. Baş e. Panelên ku bi rê ve çûyn, panelistên ku li ser astê her çar parçeyan tê de beşdar bûn, asta wan, danûstana wan te çawa dît û te çi serinc û têbîniyek heye bo salên bêt zêdetir xizmeta vê festîvalê bête kirin û pêşdatir bête birin? Panela ku vê sibê hat sê kesa beşdar kir, Doktor Zirar Sedîq, Mamoste Smaîl ji Rojhilat û Mamoste Ji Mêrdînê yanî her yekê li gor baweriya xwe, li gor nerîna xwe ji bo vê festîvalê tiştên xweş pêşkêş kirin. Nemaze mamoste Smaîl ji Hewraman, ji Rojhilat tiştên gelkî me nizanîbû wek gotina Kurd, em Kurd in, em bi çî xwe Kurd in. Wî şirovek şirovekirin gelkî bedew pêşkêş kir, me sûdak mezin jê dît. Em bi hêvî ne gi salê bên ji bilî va panalîstan, hin panalîstên bêtir pispor bin di warê floklor û cil û berg, şal û şapik û dîroka Kurda de ge amade bibin. Baş. Tevî ku Bakur, Başûr, Rojhelat, Rojava xizmatiyeka baş li gelêk heye, yek milet in, lê hatinoçûneka zêde heye, eger bo nimûne em behs li Zaxo, Cizîra Bota û dîsan Rojavayê Kurdistanê jî bikin. Hindekê egerê çi koçê teyîne penaberbûna heyî, hindekê bi têkelî û xizmatiya heyî em cilûbergên Bakur li Rojhelat dibînin, yê Rojhelat li Başûr dibînin, Başûr li Rojava dibînin. Lê bi dîtina te piştî vê fîstîvalê, vê êkgirtinê çende ev cil dê alûgoriya wan ê te kirin ku yê Başûr li cihên dî jî bêne li ber xwe kirin? Bêguman ber ku festîvala duwemîn e. û a cil û bergê kurdî. Hîn me festîvalê wilo nedîtine. Di me re derbas nebûne. Ji ber wilo ev bê festîvalek dîrokî ye. Ga piştî vê festîvala duwemîn li Zaxo wê çav bên vekirin. Floklorîst wê bêtir guh bidin cil û berga. Dîroknivîs wê bêtir guh bidin cil û berga li gor pirtûkê biyaniyan, gerokê biyaniyan ê ku di herêmê re derbas bûne wê ser wan bisekinin. Yanî çavvekirinek. Vê festîvala Zaxo a Şal û Şapkê wê nivîskarê Kurdistanê re, floklorîstê Kurdistanê re wê çêke. Ez bawer im festîvala bê a sala bê wê ji wilo meztir, giringtir û û rêk û pêktir be. Baş e. Gelek mêvan helbet hatine gazîkirin. Hûn vê çawa nirxînin, çawa telsengînin û dîsan min viya behs li cilûbergên me bikim. Yanî bi vî şêwazî te li Rojavayê Kurdistanê xelkê me li xwe dikitin. Yan tu dibînî şnîka çavê wan a bi vî dikevin? Bi rastî bi vî cil û bergê ku te li xwe kiriye em dibînin sosretmayî ti carî me nedîtin ji ber ku em berîvanî ne ew cil û bergê ku li cem me bêtir ê erebî ve hatine girêdan. Kêm kêm kes mabû bi çend wêneyê çend kesan ve anî ê ku kum û koloz didan serê xwe. Ez gava ku ez te bi van cila dibînim gava ku bi çend wêneyê xwe bi çend kesê bi şal û şapik re li Zaxo min girtin ez mam wilo sosretmayî ez nû dibînim. Ev wê şiyarbûnkê di cem me jî wê çêke wek nivîskar li cem min bi taybet wê çêke ge em guh bêtir guh bidin cil û bergê bav û kalê xwe. Baş her ez ser wê guhdanê pisyarek ji te bikim û dumahîk pisyar. Gelek welatan em geriyane, ez bi xwe çûyîme, min dîtiye ew şanaziyê bi kiltorê xwe dikin, bi libasê xwe dikin, weke nasname diparêzin û li ber xwe dikin. Lê em hemî gava dibêjin Kulturê me nasnameya me ye û em bi xwe jî weke pêdivî xizmeta wan nakin. Min serinc li ser xwelêkdana te bi xwe jî hebû, belkû te cilên kurdî li xwe nekirine lê çêdibit zirofên te hebin. Lê tu çend girîngî dibînî ku em weke mîdyakar, weke karmendên welat yên dewletê hemiyê di her saziyekê de ku bi vî libasî bihêne nasandin û dîtin. Mamosta Îsmaîl Şemsî behs kir ku dî bûm cihê nîgeraniyê wî li balafirxaneya Hewlêrê û Silêmaniyê ji min karmendek nedîtib cilên kurdî dema ez ji Rojhelat hatîme. Eve çend giring e em bikin. Ev giringbûna wê a dawî jî ez ji te re bêjim ku berî deh 15 roja bû gava Serokê Tirkiya Erdogan hat Hewlêr û Serok Mesûd Berzanî bi cilê xwe nî kurmancî pêşwaziya wî kir. Belê. Ev nîşana kurdbûnê ye, nîşana kurdistaniyê ye. Sebaretî min ew derfet tune bû ji nişkê ve bû ku ez bedlekî şal û şapik, kum û koloz ez ji xwe re amade bikim. Ev kêmaya min e. Ez mikur têm. Kêmaya min gerek ana şal û şapikê min jî wek ê te ba, kum û kolozê min serê min ba û ez te re ba. Înşallah. Festîvala vê de em konê reş veke navê wî Bi hêvî min carek din. Ez kum û koloz bim û şal û şapik bim. Li Zaxoka Badîna. Baş e. Ji bilî me, ji bilî cenabê serok ku hemî gava weke remzek ewî ev çend parastiye, nasnameya me parastiye, em hemî çende girîng gel xwe bikin. Bêguman wek Ewropiya li Brokselê bi an Almanya bi gema pêşwaziya hinka dikin cil û bergê xwe nî orjînal li xwe dikin. Bes şaristanî ber bi pêşketinê dirin. Kal û îxtiyarê me dimirin, xortê me jî cilê Ewropiya li xwe dikin. Bes divê em cil û bergê xwe biparêzin, wek hebûna xwe Kurd em biparêzin. Mamosta û nivîskarê mezin zor spas Konê Reş ku tu di gel me de bûyî ji Rojavayê Kurdistanê û dubare gele bi xêr bê bo Zaxo û bo Fîstîvala Şel û Şebkan. Ez jî gelkî kêfxweş im û ji dil û can spasiya we dikim. Hêvî me carek din jî em amade bin û hazir bin. Gelek spas bo te. Belê Îman, li bin nav û nîşanên welat, dayîke û kultur, nasname, duwemîn Fîstîvala Şel û Şebkan û Cilûbergên Kurdî li Zaxo berdewamiyê dike. Helbet birgeyên gelekî gelek bi rewneqtir û xweştir li benda me ne di demjimêrên dahatî.